Ez ê pesna te bidim ya Xudan. Ez ê pesna te bidim û te bilind bikim. Ji ber ku tu padîşahê padîşahê yî, ji ber ku tu xilaskar î. Em hewcedariyê te ne ya Xudan û li ber deriyê te. Tu were rehmê, bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre ya Xudan. Bi kerema xwe, bi kerema xwe li me binêre. Gelî guhdarên ezîz û hêjayî delal ez xêrhatina we tev vekim û hêvîdar im reşa we tev de ku xweş bê. Ez îro ez dixwazim çend gotina ji pirtûka pîroz ji Încîlê ji we re bidim famkirin. Belê hûn dibînin ev wênakê ku li ser ku mirov nav avê û behrê û deryan de destê xwe hildane hene jî û jî kê hin jî dikin qîreqîr ev mînayeke ku em tînin li ser berçava dikin û gemiya ku li ser behrê jî kê hûn dibînin ku mirovê ku di nava behrê de winda bûye lê mirovê ku di nava gemiyê de ew xilas bûye. Mirovê deryayê de ew hemû cicikê ew mirov ê ku guneh kirina û li Xwedê ve negerhan û gunehê xwe jî kê li ber Xweda eşkere nekirin û ji ya Xwedê nekirin û tev de winda bûn. Lê ê di gemiyê de ew Nebî Nuh û malbata xwe ew û her sê bûkê xwe, her sê kurê xwe û pîreka xwe xelas bûn. Çima ji gowan ji ya Xwedê kir û derbasî jiyanê bûn. Lê ê ku di nava deryayê de hemû çikjikê di gunehê xwe de man, ji ya Xwedê nekirin û tev de helak bûn û çûn û mirin û heta îro jî kê di nav windabûna xwe de di agirê dojihê de ne. Lê gelo çima mirov ji ya Xwedê nekir? Ji ber ku mirov bahwer nekir. Mirov bahwer nake ku rojekê Xweda wê dîs vê dinyayê xirab bike. Çawan di dema Nebî Nuh mirova bawer nekir ku rojekê Xwedan wê tofanê rake û hemû mirov jî kê wê di bin tofana avê de wê winda bibin, îro jî kê em dibêjin ku rojek Xwedan soz dayiya û qerar dayiya ku wê rojekê vê dinyayê bi agir winda bike. Pirtûka pîroz dibêje ku Xwedan qerar daye ku rojekê vê erdê û vî ezmanî tev de bi agir bişewtîne û winda bike bi yek carê re. Û hemû mirovê guneh kirina tê de jî kê wê winda bibin heta hetayê mîna ku dema Nebî Nuh çawa deryayê de winda bûn wê di agir de vê derbê werin windakirin. Lê îro Xweda banî te kê ku tu jî kê tu bahwer bikê û tu xelas bibê ji gunhê xwe û tu di agir de agirê cehenemê de winda nebê heta hetayê. Xwedan soz daye ku her kesê baweriya xwe pê bînê jiyana ebedî bistînê. Yuhanna sisê 16, Di bi hewka Xwedê hej dinyayê kir kurê xwe qurban kir Îsa Mesîh ji bo her kesê baweriya xwe bibînê jiyana ebedî bistînê. Û qanc vî tiştî zanibe ku dîn û diyanet nikarin te xilas bikin, çawa emelê mirov nikare wî qet ber Xwedê adil derkevê û yan jî kê rast derkevê ji ber ku hemû mirov guneh kiriya û karê guneh jî kê mirov ku kirî heqê guneh mirin a. Ji ber wê kê ji kê Îsa Mesîh hat dinyayê ê bê guneh ji bo gunehê me xwe qurban kir ê bê sûc bo sûcdara ew wî hat çû ser xaçê û xwîna xwe yî pîroz û cesedê xwe ji bo gunehê me qurban kir. Û her mirovê ku bawer bike û qebûl bike wê xwîna Mesîh û qurbaniya ku Mesîh ji bo wî dayî ew heme mirov wê xelas bin ji gunehê xwe mîna gemiya Nebî Nuh ê ku bawer kir ew zarokê xwe pîreka xwe tev de Xelas bûn, wilo jî kê mirovê bi Mesîh bawer bike, wê ji gunehê xwe xelas bibe. Mirovekî bê guneh li vê dinyayê tune. Mirova hemû çi guneh kiriye li ber Xwedê û mîna ku em dibêjin dare û dijminê Xwedê û hemû mirova jî kî darû jî kiriye, hemû ku dijî Xwedê rabûne. Lê Mesîh Îsa hat, bi xwîna xwe em li bav hevdu anîn, em kirin dostê Xwedan. Ji ber wê kê îro em dibêjin pirtûka pîroz çi dibêjê, dê dibê her kesê ew qebûl kirina, Ew bûn zarokê Xwedan û ew ji gunehê xwe rizgar bûn. Lê hemiyan ê ku bawer nekir ji Îsa Mesîh ku Xwedê ew ji bo me qurban kir, ew hemiçik jî kê wê bîn gunehê xwe de û xezeba Xwedê li ser wan e û qet nikarin xelas bin ji gunehê xwe. Xwîşka min, birê min, ez îro dîsa ji te re dibêjim, Îsa Mesîh banî te kê û îro devê deriyê te jî dixê. Dibê were ba min ê barê te giran û westiyayî ez ê aştiya xwe. bidim te. Xweda Îsa Mesîh neşet ku me mehkeme bike, ew şiyand ji bo me xilas bike. Û em hemû çikcikê ketina bin barê guneh. Her mirovî guneh kiriye û mirov jikê di gunehê xwe de gelekî westiyaye. Û hemû çikcikê ê ku bin guneh de ew para mirina ebedî ne û mirina ebedî qutbûna Xweda ye û ew mirov ti carî jikê ji ezabê cehenemê xelas nabe ji ber ku Xwedê soz daye ku her kesê bawer neke wê herê heta hetayê. Û her mirov jikê gunhê xwe zanê, mirovek nine ku bi gunhê xwe nizanê. Ê ku diziyê dike zanê diziyê dike, ê zina dike zanê zina dike, ê derwa dike zanê derwa dike, ê kuştin kê zanê kuştinê dike. Û hemû mirov jî kê dizanê ku çi gunhê wî ya. A nizam gunhê te çi ya? Xwîşka min birê min. Tu îro dikarê berê xwe bidê Xwedan û herê ser cokan û banê Îsa Mesîh kî. Heger te Mesîh qebûl kir, rojekê tê bibê herê Padşaya Xwedê bibînê mîna milyaketa. Ev jî kê soza Xwedê ye ku ji bo me rizgarî û azatî aniya ne bi qeweta me û ne bi hêza me, hemî bi rehma Xwedê ku Xwedê ji bo me hez kiriye û Xwedê hezkirina wî ne rojê ku di duaya heta hetayê ye. Lê wexta ku em hezkirina Xwedê qebûl nekin, em hingî em xezeba wî ya ku ser guneh hatî ser xwe qebûl dikin. Pirtûka Pîroz Încîl Korînto yek de ya 15 51 de çi dibêjê? Dibê vaya ez ji we re şîretekê bêjim. Em hemû namirin. Lê di lêxistina boriya dawî de em hemû di kêlîkekê de di girtina û vekirina çavan de bên guhertin. Çimkî divê ev a ku direzî nerezîbûnê û ev a ku dimirê nemirinê li xwe bike. Vê cegava ku ev derezî nerezîbûnê û ev a ku dimirinê nemirinê li xwe bike, ayt peyva nivîsandîn hingî wê bê cih. Mirin di serketinê de hat daqurtandin. Hey mirin kanî serketina te li ku derê ma? Hey mirin kanî derziya te li ku derê ma? Derziya mirinê guneh a. Hêza guneh şîret e. Lê şikir ji Xwedan re yê ku bi destê Xwedanê me Îsa Mesîh serketin didê me. Belê guhdarê ezîz hêjayî delal we bihîst ku Îsa Mesîh mirin daqultand Ku mirin betal kir li ser me ê ku bahwer dikin, ji ber ku Îsa Mesîh xwe ji bo me qurban kir û ê ku bahwer bike ew jî kê wê ji gunehê xwe rizgar û xelas bibe. Îsa Mesîh banî te jî kê îro û li benda te jî ye. Hingî te Mesîh qebûl kir tê bibe keç û kurê Xwedan û dawiyê tê xelas bibe ji gunehê.